Hemed quwet bi ji bo te. Vê sibehê çalakiyek ji aliyê xelkê min bajarê Kobanê hatibû lidarxistin. Nameya wa ya sereke di vê çalakiyê çi bû? Herî zêde çi derdiket pêş? Kerem bik. Belê dema te jî xweş be Aras û dema temaşexwanan jî xweş be ku te jî anî ziman îro ji alî gelê kantona Firatê ve ku bi hezaran kes berê xwe dane bajarê Kobanî li qada jina azad kom bûn dest bi meşekê kirin ku ev meşî di bin slogana Qesedê vîn û îradeya me ye em ku careke din baweriya hene ku bi hêza Sûriya Demokratîk anîn ziman carekî din ku hêza hene ku di Sûrî de bikaribe demokrasî û biratiya gelan û aramî ji bo Sûrî û çareseriya aloziyên heyî Sûrî de ku bîne ew in hêza Sûriya Demokratîk. Yanî bi rastî ji destpêka şoreşa Sûrî ku di sala 2011 de dest pê bû heya roja me îro Hêza hane ku xwe îsbat kir di Sûrî de ku dikare bibe alternatîfa sîstema Be'es ku bi salên dirêj desthilatdarî li ser Sûrî kiribû gelek netew ku em bêjin paşguh kiribûn di qirkirinê re derbas dikirin ku ti demokrasî yan jî biratiya navberî netewan de di Sûrî de nedihat jiyankirin. Ku projeya hene ku niha di dest em bêjin Rêveberiya Xweser her wiha ku Hêza Sûriya Demokratîk ji bo wê yekê tekoşîn dike ku Hêza Sûriya Demokratîk ew bûye ku pêkhateyên Sûrî parastin ku biratiya gelan bi taybet projeya Netewa Demokratîk ya ku Rêveberiya Xweser îro di Bakur Rojhilatê Sûrî de dide meşandin ber bi çava û mînaka herî ku ji bo cîhanê bi tevahî ku cihê çareserî ye. Lê piştî ku HTŞ'ê êdî derbasî Şamê bû ku niha wekû hikûmetekî veguhêz ku desthilatdarî li wê derê dike ku hin caran propagandê vê yekê dikin bi taybet bi riya em bêjin malperên civakî di nav daxuyaniyên xwe de ku vê yekê tînin ziman ku Hêzên Sûriya Demokratîk qesede temsîla Gelê Sûrî nake lê tersê wê yekê em dibînin ku îro helwestên hane ku ji alî gelê Sûrî de derdikevin ne tenê gelê Bakur Rojhilatê Sûrî ku pêkhateyên hane di Sûrî de jiyan dikin ku xelasbûna xwe, çareseriya xwe û vîna xwe di hêzên Sûriya Demokratîk de dibînin û meşa îro jî bi rastî ev helwest dida nîşandan ku careke din ev yek anîn ziman bi riya vê vê meşê ku hêzên Sûriya Demokratîk ew in Zarokên Sûrî ne, ew in zarokên me ne ku vîna me diparêzin ku wê ew ê çareseriya va aloziyên heyî bi dest bixe û ew parastina netewên hane di Sûrî de jiyan dikin û biratiya gelan wê pêk bînin. Ji bo bêhtir em derbarî meşa ku îro hatiye lidarxistin her wiha taybet derbarî mijara xwedîderketin û piştgiriya li hêzên Sûriya Demokratîk û helwestên hane ku di meşê de derketine pêş li kêlek me berdevkê Komîteya Çalgekan yê Kantona Firatê ku heman demê de jî hevserokê Desteya Jîngehê Kantona Firatê ye birêz Arif Balî gel me amade ye. Heval Arif em xêratina we dikin. Yanî îro meşek hatibû rêxistinkirin me dît jî ku gelekî girseyî bû bi hezaran ji gelê Kantona Firatê bi Pêkhateyên xwe Kurd, Ereb, her kes îro li bajarê Kobanê bû. Mesaja xwe ji bo piştgiriya Hêzên Sûriya Demokratîk dane diyarkirin bi rêya meşekê. Em dixwazin niha ji we jî bêhtir nas bikin. Helwestên ku di vê meşê de derketine pêş, daxwazên gel û gelê herêmê bi çi rengî li Hêzên Sûriya Demokratîk dinêrin? Dem baş, silav û rêz ji bo her kesî li me guhdar dike. Niha wekî însiyatîfa a gel îro li Kobanê kantona Firatê bi tevlîbûna bi hezaran însan ji hemû pêkhatiyên kantonê meşekî bi slogana Qesede vîna me ye, qesede îrada me ye daketin kolana helwestekî xwestin bidin diyarkirin li hemberî hikûmeta Şamê yê ku berî çend roja Di axaftinê xwe de wiha gotin ku Qesede temsîla gelê Sûriyê nake yan Qesede temsîla gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê nake. Ev yek me xwest em bidin diyarkirin ku ev gel îradeya Qesedê û Qesede îradeya vî gelî ye. Ji ber ku Hêza Sûriya Demokratîk hemû şervanên xwe ji zarokên vî gelî ne. Zêdetirî deh sal di bakur rojhilatê Sûrî û her wiha li alî Minbic û Şehba Wederkana di nêv şerekî li hemberî terorê de di şoreşa Bihara Gella de wekî hêzekî mirovahî xwe dane pêş. Lê mixabin meselen di dawê 2024 ta roja îro wekî we jî di nirxandina xwe de piştî ku HTŞ gihîşte Şamê hikûmet teqle kir xelfên xwe ku ji kê derkê temsîliyeta xwe ji kê derkê qaş û ta heta niha ve ji gel re nedayî diyarkirine û di dehî mehê Azarê de wekî her kes jî zanê hevpeymanekî di navberî Hêza Sûriya Demokratîk û hikûmeta Şamê de hat îmzekirin. Lê ji ber ku hikûmetekî ne xwedan îrade ye, hikûmetekî hêzekî xwe yî ku rewa ji gel negirtiye, îradeya xwe des dewletên hinek dewletên navnetewî ê hane ku li dijî vê projeyê ku di şoreşa Bihara Gela de li bakur rojhilatê Sûriyê hat pejirandin yê ku cewherê xwe netewe demokratîk e û bedena xwe rêveberiya xweser û hemû gel û ol û eseniyet tê de cihê xwe girtine. Ji bo vê ji ber ku ne xwedan îrade ye nikane bendên vê hevpeymanê pêk bîne êdî dixwaze ji vê hevpeymanê xwe ew bike car cara daxanîn bi vî rengî tê derketin. Ji bo vê jî yanî serê sê roj bûn di hemû Bakur Rojhilatî Sûrî de jî û îro jî Kobanî hemû gelê Bakur Rojhilatî Sûrî Kurdên wê Erebên wê daketin kolana helwestên xwe ji bo vê yekê diyar kirin. Ji ber di sîwana vê hêzê de meselen yekînîn parastina jin heye, yekînîn parastina gel heye û gelek ketayîbên me yên dîn in ku li herêmên dîtir hatine avakirin wekî komandos û antî teror û tiştê wisa ji hemî pêkhateyan di encamê vê yekê de di şoreşa bihara gelan de zêdetirî deh sal ev hêz Zêdetirî 15,000 şehîd, zêdetirî 25,000 însanên xwe yên birîndar gazî niha hene. Ew jî nirxên vê şoreşê ne, nirxên vê hêzê ne, nirxên vî gelî ne. Ji bo vê jî helwest îro ji alî gelê Kobanî de ew yek bû ku qesede vîna me ye, qesede îradeya me ye, qesede rûmeta me ye. Çima? Ji ber wekî her kes jî dizane yanî 2014 û vê derkê de Yekînîn Parastina Gel, YPK û YPC, Berxwedanekî mezin li vê derkê di kolanên Kobanê û gundewarên Kobanê li hemberî terorê da nîşandan. Di encamê wê de bû sedemekî ku Hêza Sûriya Demokratîk di 2015 de hate avakirin, hemû pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê tê de cihê xwe girtin û her wiha jî vê hêzê di her demê de îspat kir. Di hemleya rizgarkirina Minbicê de, Bendava Tişrîn de, Tebqa de, Reqa de heta Baxozê û di şerên ku dawî de li hemberî çeteyên dewleta Tirk, û artêşa Tirk di berxwedaniya Pira Qereqozê û Bendava Tişrîn re bi gelê Bakur Rojhilatê Sûrî de ev hêz îspat kir ku hêzekî fedayî ye ji bo hemû gela û her wiha yanî sekna gel li kêlekê vê hêzê diyar kir ku ev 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 hêz rewaya xwe ji vî gelî digire û ev gel jî îradaya xwe ev hêz e. Ji bo vê jî niha çi dibe bira bibe careke dînê çawa Me wekî gelê Kantona Firatê û Bakur Rojhilatê Sûriyê di Bendava Tişrînê û di Pira Qereqozaqê de di pişt şervanên Hêza Sûriya Demokratîk de bû, careke din li hemberî hemî êrîşên hane bi pîlanên ê hane ku telîmatê xwe ji dewleta Tirk û hinek dewletê dîtir jî digirin, em ê careke din piştgîriya hêza xwe bikin, zarokê xwe bikin, dev ji hêza xwe yê Sûriyên Demokratîk bernadin. Çima? Ji ber niha heta niha ve di zêdetirî deh sal de tu hêz di Sûrî de diyar nekirin ku ji bo mirovahî ji bo hemû pêkhateyan tekoşîn dike tenê ke hêza Sûriyê Demokratîk de. Yanî berî wê der berî vê yekê sîstema nîzama Beşar Esed me dî ew qaska qetil'amî derheqê gelê Sûriyê de û ew qaska koçberî sedemê wê nîzamê de. Her wiha di sîwana va hikûmeta niha li Şamê de HTŞê Me dît çawa qetil'amî li ber avê, qetil'amî li Sweyda, her wiha meselen qetil'amî li Şamê derheqê civakê me yê Mesîhî de pêk hatin. Ê çawa em ê dev ji hêza xwe berdine, ne ev hêz be ev gel neyê parastin. Ji bo vê yekê jî ev gel vê hêzê re wê bibe yeke li hemberî hemî gefan, li hemberî hemî êrîşan wekî her car çawa di berxwedaniya Kobanê 2014, 15 me bi yekînîn parastina gel YPG û YPC û Asayîşê re Me ala serkeftinê bilind hilda. Careke dînê wekî bendava Tişrînê û Pera Qereqozixê li ku derê dibê bira bibê li Dêrhafrê dibê, li Dêrezorê dibê, li Reqa dibê, li Kobanê dibê, li Cezîrê, li Qamîşlo, li Dêrîkê, Koçerata li kê derkê dibê. Ev hêz wê ne bi tenê kê be ye, gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê hemû bi vê hêzê bi zarokê xwe re yek in di mewziyên berxwedanê de. Belê Heval Arif, gelek spas ji bo te û ji xwe gelek bûyerên hane ku di Sûrî de diqewimin jî vê yekê didin îspatkirin ku îro hêza hane di Sûrî de kîjan hêz ji bo vî gelî şer dike û kîjan hêz îradeya vî gelî temsîl dike. Carek dem gelek spas ji bo we. Spas ji bo we jî banga me ji hemû gelê Sûrê li hemberî daxanîn bi vî rengî xwedî helwest bin. Gelek spas dikin. Belê Aras mîvanê me jî gelek xal anîn ziman. Yanî bi kurtasî meşa îro bi rastî vê yekê dide diyarkirin ku qesedê vîn û îradeya gelê Sûriye, qesedê ku wê demokrasiyê di Sûrî de pêk bîne, qesedê ku biratiya gelan di nava pêkhateyên û netewên hane di Sûrî de jiyan dikin. Çareseriya heyî ya aloziya Sûrî ji bo parastina Sûrî û demokratbûna Sûrî hêza hene ku dikare vê yekê pêk bîne, hêza Sûriya Demokratîk e. Bi taybet yanî mîvanê me ev xal da diyarkirin di îsbata vê yekê jî ku çawa di berxwedaniya Bendava Tişrînê û Pira Qereqozax de ku ev gel çûn li kêlek zarokên xwe yên şervanên Qesedê sekinîn heger Vê hêzê îradeya vî gelî temsîl nekiriba, baweriya vî gelî bi vê hêzê tune ba, ev gav jî pêk nedihat, nediçûn li kêlek zarokê xwe di çeperên şer de nedisekirîn. Yanî bi kurtasî em dikarin vê bêjin meşa îro helwestên gel li hemberî daxuyaniyên hane ku derdikevin ku qesede temsîla gelê Sûrî nake, taybet gelê Bakurrojhilatê Sûrî bersiva gel derket holê û ev daxuyanî vala hatin derxistin. Belê nûçeganê me Mihemed Mistefa gelekî spas him ji bo te him jî ji bo mêvanê te ku bi awayekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me hazir bûn.